Temaşevanên hêja ev niha producer ji min re dibêje dengê du teqînan li Qamişlo hatiye bihîstin lê heta niha nayê zanîn li ku derê ew teqîn çêbûne û teqînên çi ne. Ev jî dîmenên zindî yên Qamişlo ne. Jî jiyan li wê derê weke ku normal bi rê ve diçe. Vîvyanê dibînim. Vîvyan çi heye? Vîvyan were pêşiya kamîrê Vîvyan. Were pêşiya kamîrê ez te bibînim. Vîvyan were pêşiya kamîrê. Enes wer vir taswîr bik, wer vir taswîr bik. Dil bixwîn niha bajarê Qamişlo tê topbaran kirin. Zêdetir zêdetir ji 12 deng hatin bihîstin. Niha yanî dema em di vê layfê de bûn bajarê Qamişlo tê topbaran kirin. Diyar e ku ji aliyê Tirkiyê ve ev dever têne topbaran kirin. Dixan derketiye dil bixwîn lê ji ber ku dinya reş e diyar nabe. Lê dixan yanî ev topbaranê ku dikevin niha li navenda bajarê Qamişlo ye. Navenda bajarê Qamişlo te dengê danzdeh teqînan bihîstiye? Zêdetir yanî nek teqînin top in, top dikevin. Dengê topan e, nek teqînin, nek bomb in lê top têne avêtin. Ji aliyê Tirkiyê ve, ji aliyê sînorê Tirkiyê ve dixan derdikeve ji navenda bajarê Qamişlo. Lê ji ber ku dinya reş e niha ew dixan Ji we diyar nabe. Dengê topan tê bihîstin her wiha dengê ambolasan jî hene. Heya niha zerar û ziyan nayên yanî naskirin lê wekû tê zanîn îro ji demjimêr 4 ve operasyona leşkerî ya Tirkiyê li Bakur Rojhilatî Sûriyê hatiye destpêkirin û senaserî sînor vegirtiye. 12 caran dilbixwîn deng hatin bihîstin, top li bajarê Qamişlo ketin. Heya niha yanî ji ber ku ez di vê layfê de bûm zanyarî derbarê yanî zerar û ziyanê wan topan tune ye tenê diyar e ku li milê rojhilat û navend yanî li navenda Qamişloyê ketiye li gorî dixan diyar dibe, dûman diyar dibe û li milê rojhilat jî top ketine. Heya niha hêzên yanî hêzên navxweya Sûriyê, navxweya Rojavayê Kurdistanê, asayîşa Rojavayê Kurdistanê heya niha Ti zanyarî, tu amar derbarê ku yanî destwerdanên ku îro Tirkiye encam daye heya niha encam heya niha tu zanyarî nedane belav nekirine. Zanyarî derbarê van teqînan eger hevkarê min î kamîreman cadeyê min re teswîr bike Enes yanî niha qerbalex di nava cadeyê de heye. Xelk mirov dikare bêje êdî dirin malê xwe ew kesên ku li derve bin dirin malê xwe. Dengê ambulansa dihat bihîstin, 12 cara deng li Qamişlo hat bihîstin. Topên bê ser û ber ji aliyê Tirkiyê ve dihatin avêtin lê heya niha zanyarî derbarê derencaman tune ye aliyên peywendîdar û fermî jî heya niha tu daxuyanî derbarê vê yekê belav nekirine. Belê. Gelek spas Vivian Fettah peyamnêra me dibêje ku dengê 12 topbaranan li naverasta li nava bajarê Qamişlo hatiye.